Çıktım sabah bebek hepsi aşağıda durdu. Çağırıyor millet yardımı sordum kimse. Li du welatan roj çawa li meriv reş û tarî dibe, li du welatan çitol cihê piyê meriv namîne, erd û ezman çawa meriv qebûl nake, mînaka piştrast ev xanim e. Fatimaya 36 salî çîroka wê li Helebê dest pê kir, heta ku DAIŞ hat. Bi destpêka şerê navxwe ve li Sûrî malbata wê jî bû noka ser sêlê. Fatimayê jî xwe gihand Mêrsînê. Li wir bi Ayzerê Semsûrê ve hev nas kirin û bû bûka Semsûrê û hatin li gundê Balya bi cî bûn. Heqê wê li dinê çar zar bûn û Xwedê rû pê nekir. Lê li vî çol û çiyayê dûr ji Helebê Fatima careke din ket ber sîleya felekê û Xwedê çi dabûyê jê stend. Çar zar di carekê re di bin kavilan de man û niha ew ne zimanê van çiyan zane ku şewata dilê xwe bi ser wan de berde, ne jî li vî welatê dûr çiqlek heye ku Fatima destê xwe bavêjê. بس دفنوهم هون انا ما شفتهم من طلعوني من الضيعه بعد ما جيت لهون لقيتهم دافنين. Li vê derê veşartin û min nedît. Dema ez ji gund derxistim û hatim vir, min dît ku veşartine. Min tenê yê biçûk dît. Her sê zarokên din min nedîtin. Min ew maç nekirin. Min xatir ji wan nexwest. Min ew nedîtin. Min bi şev serê wan şûşt û ew maç kirin û razandin. Lê sibehê min ew nedîtin. Her dem digotin me şîr divê. Min digot hûn mezin in. Bavê wan digot bila şîr vexwin, bila bihêz bibin. Ayzer ku berê zewicîbû heta ku Fatima nas kir, rabû destê wê girt û weke derkiriyê ji êl û malbatê hat û xanî û erdên bavûkanan careke din bi ser hev ve anîn. Destûra jîneke nû li gundê wî yê çiyayî hebû û gundiyan jî Fatima weke eqrebeya xwe qebûl kirin. Dema em berê xwe didin gund, hemû Fatimayê nîşan didin. Tevî ku di her malê de şîn û giriyê jî, çîroka Fatimayê kerba dilê wan hemûyan daye alîkî. Mir ez bimirim mirim kurkî min nemirin. Memed îşa solî bû. Ew emîr ev solik du meh xwedî bû. Li çor zaroko me nikonî em yekî jî bifiltînin. Qopi ser me ve nebû. Ku Xwedê hêla me bê û yek me re bilişto. Ew ji me re nişt. Ya tiştekî em bikin dest piyê me girêdayîne. Li gundê Balya yan jî li gundê Kavilan 280 xanî hebûn û 270 ji wan rûxiyan. 108 kes di derbkê re mirin û hewara gundiyan bi ezmên ve helpekî. Gundî rojê li nava goristanê, şevê li nava kavilan derbas dikin. Lê dema Fatima tê goristanê, ne gundî jî têr û tû û kêzik û morî jî dûr dikevin. Ronî Stêrk, Rûdaw, Semsûr.